Yar yar xerab mal me mal. Hawar cem û cemê Sînaniyê kul bikeve mala bavê xizaniyê. Hawara Xwedê delalê malê parvê çaxê cema bûyî zazar û kula vilanê cû çivaniyê. Ax yar yar xerab mal me mal. Çepik. Çepikê mezin ji bo te. Gelek spas. Ji bo wê şeva xweş berî her tiştî. Tu bi xêr hatî Amedê. Ez zanim gelek cara tu stranê gelekî xweş li hemû beşê Kurdistanê li her cihekî dibêjî. Wek rêwîtiyekî nû ye jî ez zanim. Lê bi stranekî gelekî xweş te dest pê kir. Bi rastî ez jî gelekî kêfxweş bûm. Ez te pîroz dikim ji dil û can. Ez dixwazim piçekî behsa vê stranê bikim bi rastî jî. Sala 2012 me li Amedê xwest ku em muzexaneya bajarê Amedê damezrînin. Min lêkolîn li ser çanda bajarê Amedê dikir ku wek muzika kurdî an jî muzika hemû pirzimanê ku li Amedê hebûn em bikaribin di muzexaneyê de deynin. Bêguman min ji gelek kesî dipirsî, min digot ka muzika Amedê çi ye, di vê muzikê de çi yanî berê li Amedê kîjan muzik hebûn. Hûn zanin yanî dîrok gelek berêvacê hatiye kirin. Li vî bajarî miletê di vî bajarî de jiyane weke neynika Rojhilata Navîn temamê wê ku ew miletê bi hev re jiyayî em zanin bi hev û dî re gelek tişt afirandine jî heman wextî de. Min dixwest ez her miletekî ku bi zimanê xwe, bi çanda xwe ew berhemê xwe afirandibin em wa bînin werin li muzexaneyê bi awayekî herî resen deynin. Dema min dipirsiya digotin nexasim ew ê digotin em yerliyê Amedê ne. Digotin ji xwe muzika Amedê, muzika kurdî li Amedê tune ye. Bi rastî ew yanî min ne sala 2012 dest bi berhevkariya muzika kurdî kiribû. Gelek berhem û xebatên muzika kurdî berê jî ez li ser xebitîbûm ku weke di destpêka em bêjin 1920 û pê de gelek berhemê ku ji aliyê radyoyên kurdan ve hatibûn radyoyan ve hatibûn tomarkirin. Plaqê ku hatibûn tomarkirin, kasetê ku hatibûn tomarkirin li ser collectionên wan, ser berhevkariya wan min gelek xebat û kar kiribû. Lê yê herî kûr em diçûn 1920, 27 Meyrem Xan û Nesrîn Şêrwan, em bêjin Mehmed Arif Cizîrî, Seîd Axayê Cizîrî, Elmas Muhemed bûn. Wextê me ev lêkolîn li Amedê kir, bi rastî min dixwest ez wisa bêtir bizanibim bê ka ev kûrahî li vê dirê digêje heta ku, heta bi çi radeyekê. Birêz Mehmet Şimşek ku ew jî nivîskarekî gelekî berketiye bi rastî, li ser Suryan Keldanên Amedê du pirtûkê wî hene bi navê Deftera Miriyan yanî Ölüm Defteri ya Keldanên ku di 1915 de mecbûr man ev der terk kirin û çûn li ser wa û ser çanda wa sê heb pirtûk nivîsandine. Mehmet Şimşek lêkolîn dema li ser Keldan û Keldan û Suryanên Amedê dikir, rastî Xosrof Malol hatibû ku bi wêneyekî sê çar kes tê de bûn, rewşenbîrê Suryanên Amedê bûn. Heman wextî wextê lêkolîn ser jiyana wa kiribû, jê re gotibûn ku yek ji we hunermend e. Wî jî daxwaz kiribû ku hunera wî di kîjan alî de ye. Jê re bergê du heb berg şandibûn, heta yek şandibûn ku li serî dinivîsand Kosrov Melûl tiştek wisa dinivîsand, yekê jî Kosrov Efendî dinivîsand. Lê ew stranê gotî jê fêm nekiribû. Rojkî gazî min kir got ka were bê ka ev kî ye yanî tişkî dibêje ez jê fêm nakim. Mamoste Mehmet ji ew bi xwe ji Pîranê ye. Zaza ye ji ber wê kê jî got min tiştik jê fêm nekir ka were lê godar bike. Li dibistanê bû ez çûm dengê wê hima wisa hêdîka li ser kompîterê vekir min lê godar kir min got ev dengekî pir xerîb e. Min hîç ev dengê anîkê çawa nebihîstiye. Yanî tevî heq û arşîv li ber destê min bûn. Bi rastî min jê girt wî jî bi dilxwazî da min got ka lê godar bike bê ka ev çi ne. Ez hatim min lêkolînekî berfireh min got ka ew Xesrof Malo bi rastî jî Xosrof Malo li kî ye, ev kîjan stran, kîjan berhem in min lêkolînek kir. Arşîvekî ecêb derket pêşiya min. Bi navê Ian Nagoski ku paşê ez lê hayî bûm. Berhemek weke dengên arşîveka dewra Osmanî belav kiribû. Di nav wir de jî min dît way peyda bû. Lê berê wê ew arşîv ketibû destê min bi rastî. Yanî heta demekî dirêj min xwe negihande wan nava. Piştî wê min dît way Ian jî, Ian Nagoski jî ew albûm belav kiriye. Lê min her xwest ku ez wê plaqê îlle çawa dibe bi dest bixim. Ji ber ku ev demekî dirêj e, 10 sal, nêzikî 10 salî ye ez arşîvên muzîka kurdî ya resen ew ê ku ji 1900 û vir de li ser plaqa hatî tomarkirin heta ji min tê ez berhevûdî dikim. Dema min lêkolîn kir min dît ku ew qeyda muzîka kurdî ya yekê bû. Bi rastî ji bo min heyecanekî pir mezin bû. Çawa tu dixwînî, çawa tu distirê ku heyecanek mezin. Ji bo min jî piştî 100 sala min lê nêrt ku arşîvê de dinivîsand 1912. Lê dema min kataloga ku Records of çi bû? Records of National ne şaş bim wisa bi navekê pirtûkek min peyda kir. Min tê de dît ku ew qeydê tê de hatî danîn kopî bûn. Aha min got eger kopî be demek reseniya wê jî heye. Resena wê ez ê çawa karibim xwe bigînimê bê ka bi çawa ye. Bi hawakî li ser mezatekî min xwe gihandê ku tê de qeyda wê dinivîsand 1904. Bi vê qeydê li me xuya bû ku ev qeyda ewil ya muzîka kurdî bû li ser plaqa. Yanî qeyda muzîka ewil ya li ser plaqa heta vêga hatî kirin ku me bi dest xistî yanî ez bawer im ya yekê ye. Heta vêga ew ez bêjim ser hezarî zêdetir plaq li ber destê me hene. Lê yekem qeyde ku bi 1904ê min xwe gihandiye ez dikarim bêjim weke qeyda ser plaqê ew qeyd heye. Lê bêguman qeydê muzîka kurdî ya ewil jî ez vê jî piştrast bikim li ser şimayê ye 1902 ye. Dîsa ev qeydê muzîka kurdî ya hatî çêkirin ji aliyê Yusuf Efendî, Elî Efendî û Nazlî ve di 1902 de ji aliyê Felixî Lûşiyên ve ku li Islahiye li wextê lêkolînên arkeolojîkê Zincîrlî çêdikirin li wê dirê berhevkariya dengên muzîka wê deverê tev de kiriye. Di nav de Türk, Kurd, Ermen û gelek miletê diyê ku li wê deverê stranê wa hebûne berhevûdî kiriye. Yanî ew qeydê me yê şimayî jî heta 1902 ne. Di nav wa de balkêş e Elî Efendî bi xwe ji Amedê ye dîsa û strana Amedê Lolao dibêje. Nazlî Xanim dengê wê ji deşta Surucê ye. Ez hêvî dikim ku ew lêkolîn xilas be ez bi we re jî dîsa parve bikim û hunermendê me yê wek Neslîxan Xanim wisa bi xweşkî wa strana piştî 120 sala carekê dibînin ziman. Ew strana jî wek desta stranên deşta Surucê ne lê pir balkêş e ji we re behsa wê bikim ku ew jî Xelîlê Xazî û Elmas Muhammed jî di 1920 de dîsa du stran weke li Rojhilata Navîn yekem jina Kurd e ku dengê wê hatiye tomarkirin li ser plaqan. Wê jî du stran gotiye yek jê Lorke Lorke ye dîsa yek Xelîlê Xazî ye. Û ev strana Xosrof Malol du stranê wî ne yek jê Şivanê Kurd e yek jê Çemê Sînaniyê ye. Sînaniyê gundeke li Bismilê ez nizanim navê wî çemî Sînaniyê ye an na weke çemê Bismilê jî derbas dibe. Lê em bi xwe zanin ku ev stran stranê Amedê ne. Yanî weke qeydê ewilî qeydê pêşî em dibînin ku stranên Amedê li ser plaqa. Li ser wa silîndirê şimayî hatine tomarkirin û ev qeydê gelekî bi qîmet in ji bo me. Qîmeta we herî mezin ew e ku em dibînin Xosrof Malol bi xwe Suryanê Amedê ye. Di 1881 de li Amedê bûye. 1893 de mixabin pêvajoyekî gelekî xerab dest pê dike. Di wê pêvajoyê de ku gelê di Amedê de heta wê rojê wa roja bi cîranê hevûdî bûn, kirîvê hevûdî bûn, mervê hevûdî bûn, bi hevûdî re dijiyan, em dibînin nakokî di navbera we de çêdibe û qeyranek dest pê dike. Ew jî mecbûr dibin ji Amedê bar dikin, diçin Mûsilê, ji Mûsilê diçin Îskenderûnê, ji Îskenderûnê Xosrof Malol tevî malbata xwe ji diçe Fransayê, ji Fransayê diçe New Jersey ya Amerîkayê. Û li New Jerseyê ne dengê Xosrof Malol tenê, ji xwe qeydê pîlaqan destpêka wa 1887 e yê ku ewilî dikaribûn qeyd bikirana lê nikaribûn lê guhdar bikirana û ji hev zêde bikirana. 1800 û destpêka 1890 de qeydkirin dest pê dike lê yê profesyonel 1904 e. Yanî em dibînin ku Xosrof Malol stranên Kurdî û bêguman ew strana yek jî strana wî ya rast meqam bi Tirkî jî dibêje. Wa strana ji vê derê dibe heta bi Amerîkayê li wê derê ser plaqê tomar dike. Me dixwest ku stranê wî bi Suryankî jî hebûna û hunermendê me Suryankî jî ew biratiya gelan berdewam bikirana wek Xosrof Malol ew stran bi xwe re hilgirtin û birin çûn qeyd kirin. Bêguman ne tenê Xosrof Malol ew qeyd çêkirine. Ez dikarim behsê bikim ku ji 1904 û pê de dîsa 1908, 9, 12, 16 û heta 1929 ku Ermenên ji wê demê ji dewra Osmanî bar kirî çûyî ji Amedê, ji Xerpêtê, ji Sêwazê, em bêjin ji Helebê û ji gelek Dêrsimê û ji gelek deverê dê Ermen û Suryan û ew gelên ku ji wê vê derê li ser ser vê axê çûne li wê derê gelek qeyd çêkirine. Nav we de gelek qeydê Kurdiyê dî jî hene. Şimon Aslan, Mege Parsekiyan, ez bêjim Karekîn Parodiyan, Stefan Hagîs ku Stefan Hagîs yekem car meqamê Zaza qeyd kiriye. Gelek van hunermenda stranên Kurdî li New Jerseyê qeyd kirine û li wê derê xistine ser plaqa de. Em jî bi tesadufî mixabin bi ser va arşîva ve vebûn. Lê heta ji destê me hat min berhev û dî kirin û bêguman di xizmeta hunermendê me de ne ev arşîvê hanêkê. Bêguman ez zanim Neslîxan dema ev stran anî ziman bi wî dilê xwe yê wisa tije û germ ew stran stra ku 100 sal anî roja me ya îro. Ez destxweşî lê dikim, spasiya wê dikim û wê pîroz dikim. Em hêvî dikin hemû hunermendê me li mîrasa me ya çandî xwedî derkevin û li va stranê me yê resen xwedî derkevin.